îro 83 sal bi ser komkujiya Dêrsim'a Bakurê Kurdistanê de ku ji aliyê komara Tirkiyê ve hatibû kirin derbas dibin. Dêrsîm navçeyeke kevna Bakurê Kurdistanê ye. Ji ava Ferat heta Azerbaycanê, ji Mûşê heta Sêwazê berfireh bûye. Nêzîkî not ji sedî ji xelkên wê Elewî ne û çi di serdema Osmaniyan û çi di serdema komara Tirkiye de pabendî rêsa û destûra xwe ya sedên salan bûne. Komara Tirkiye sala 1935 bi biryarekê navê Dêrsimê yê sedên salan guherî û kire Tuncelî. Bi vê yekê jî dewleta Tirkiye ra newestiya. Komara Tirkiye ku li ser bi nemaya neteweyî hatibû damezrandin û mîsaqa millî cîbicî dikir piştî serkutkirina koçgîr, agirî, zîlan, bîcar, aşûrî û kildaniyan dest bi operasyona komkujiya li ser Dêrsimê kir. Çarêgulana 1937 Atatürk di civîna xwe de li gel İsmet İnönü û wezîran biryara xwe derxist. Li Enqereyê firokeya şer ber bi Dêrsimê veçû û Kurdên Elewî bombaran kirin. Amarên fermî û piştrastkirî diyar dikin ku hikûmeta Tirkiye di vê komkujiyê de 13,106 kes kuştine, 13,600 jin hatin veguhastin bo cihên din û hatine kuştin, 11,000 kes hatine koçberkirin. Malên Dêrsimiyan weke xenîme hatin hejmartin û talan kirin. Birêya trênê bi hezaran Kurdên Elewî hatin surgûn kirin. Ew kes derbederî navçeyên cudayiyên Tirkiye bûn. Ji wê rojê ve navê Dêrsimiyan bû Tertele. Tertele bi wateya reşkujiyê tê. Komkujiya Dêrsimê li navarasta buhara 1937 dest pê kir û heta payîza 1938 dirêj kir. Di dawiya 1937 de Seyid Riza Dêrsimî serkirdeyê Kurdên Dêrsimê ji aliyê dewleta Tirkiye ve hate girtin û di temenê 74 salî de hate bidarvekirin. Gotina dawiya Seyid Riza min nikarîbû zora derew û fêlên te bibim. Lê min serê xwe li beramber te dananî bila ev jî ji te re bibe derd. Hikûmetên Tirkiye yek li dû yekê derbarê mijara komkujiya Elewiyan rûbirûyî rexneyê bûn. Alîcan Onlu parlamenterê HDP dibêje tew niha pakta û dijîtiya neteweyî û olî di derheqê Kurdên Elewî de têkirin. Alîcan çend pirs arasteyî Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye kirine. Alîcan Onlu parlamenterê HDP got gelo hûn tikarî ji bo bidawî hatina sitemê li ser xelkê Dêrsimê dikin. Eger binherîna we ev komkujiye çima hûn tawanbaran dadgeh nakin. Eger hûn wê weke komkujî nabînin sedeman bidin. Gelo ji bo nasandina roja Terteleyê bi fermî hûn komîteyekê pêktînin. Di demaborî de gelek belge û rastî bi dokyûment hatin kirin û bi şêweyê pirtûk û berhemên cor bi cor hatin belavkirin. Biz Kürt yoktur demiyoruz. Tevî ku Recep Tayyip Erdogan weke serokwezîr di mijara komkujiya Dêrsimê de daxwaza lêborînê kir lê Dêrsimî daxwaza gavên rasteqîne ji hikûmetê dikin.